Êvara bi xêr temaşeger û taqîbkerên hêja, dildar û hezkiriyên çand, huner û edebiyata kurdî. Em ji platformên Nûbiharê, platformên dîjîtal silav û hurmetên xwe ji we re pêşkêş dikin, hêviya xweşî, qencî û silametiya we dikin. Mêvanê me vê hefteya ha de mêvanê me yê hêja, mamosteyê navdar, xebatkarê çand û huner û kultur û kelepora kurdî mamoste Ebdulreqîb Yûsif e. Mamoste Ebdulreqîb Yûsif tu bi xêr hatî bernameya Nûbiharê. Selamet bî, her xweş bî. Belê temaşegerên hêja, li Bakur mixabin kesên ku bi edebiyat û kultura kurdî, kesên ku bi çand û hunerê re eleqedar dibin, her hal û kar ew navê Mamoste Ebdulreqîb Yûsif nas dikin, ew yek ji pêşîvanê xebatkarên klasîka edebiyata kurdî ye û li Kurdistanê Eger kelehek hebe, eger şikeftek hebe, eger goristanek hebe, eger asarekê qedîm hebe, ciyekî dîrokî hebe, ciyek tune ku mamoste Ebdulreqîb Yûsif îmzeya xwe navêtibê, neçûbê li ser negeriyabê, lêkolîn li ser nekiribin û xebatê xwe li ser ji me re pêşkêş nekiribin. Em ê îro mamoste Ebdulreqîb Yûsif bikin mêvan. Vê bernameyê divabû kekê Xalid Sadînî pêşkêş bike, mixabin ew nexweş ket nexweşiya koronayê. Em ji niha bi wî şeklî ji wî re jî şifa xêrê dixwazin, Xwedê silametiyê bide wî û temamê nexweşên temaşeger û temamê mirovan. Û kesê ku rehmet kir ji nexweşiya koronayê em ji wan re jî rehmê dixwazin, Xwedê rehma xwe li wan jî bike. Mixabin me gelek mirovên hêja winda kirin, yanî gelek mirovên hêja ji nav me bar kirin çûn ber rehma Xwedê ve. Seydayê Gurdilî, Seydayê Mela Nîzamedîn, Seyda Mela Ebdirehmanê Gundikî, Kek Hemîd Kiliçaslan û gelek kesê din em bê li serê malbatê wan jî sax bê, rehma Xwedê li wan bê. Em ê niha bernameya xwe bi mamoste Ebdulreqîb Yûsif re dewam bikin. Lê mamoste Ebdulreqîb Yûsif kesê ku li Bakur wî nas nakin. Em ê hinekî ji we re bi kurtayê zê behsa jiyana wî bikim û paşê jî ez ê pirsê xwe ji mamoste bikim seyda wê gelo derbara jiyana xwe de wê çi agahiya ji me re bidê em ê lê temaşe bikin. Mamoste di sala 1943 de li Zivinga Hecî Elî hatiye dinyayê û navê bavê Seyda jî Mele Yûsif e, ew bi xwe jî yek ji hezkiriyê edebiyat û çanda kurdî ye. Lê em ê jê bipirsin bila mamoste paşê ji me re bibêje gelo ji bo çi dev çûye Başûr. Piştre mamoste çûye Binxet bûye û ji wê derê çûye li Başûr bi cî bûye. Her wiha mamoste Ebdulreqîb Yûsif eqrebayê ehlê Seyda Mela Ehmedê Zivingiyê jî ku şerhek li ser dîwana Melayê Cizîrî nivîsîbû. Em dikarin wê jî pirsa ji serê mamoste pirs bikin. Û di bêguman di edebiyata kurdî ya klasîk de eger behsa edebiyata kurdî ya klasîk û tarîxayê bê kirin, pêşî divê navê mamoste Ebdulreqîb Yûsif bê gotin, çimkî wî pêşîvanî ji van kesê wan kesan re kiriye ku di edebiyata kurdî de xizmet kirine, kesên weke navdar mesela wek Elaeddîn Secadî, wek Sadiq Bahaeddîn ku ew jî di pey riya wî de çûne, ji wan re mamoste bûye çavkanî. Em ê jê pirs bikin ka mamoste xusûsen çavkaniyê dîwana xwe dîwana kurmancî li ku peyda kir û çi zehmetê di ber de kişandin em ê ji mamoste bipirsin. Di sala hezar û şêstî de 1960 de mamoste li Silêmaniyê bûye mamostetî kiriye û kitêba wî ya duwê Edduwel Dostî ye. Dostikî ye, ew jî li ser Merwaniyan e, du jî çap bûye. Her wiha xebatên wî li ser kela Kerkûkê gelekî navdar in. Kitêbeke din ya erebî heye ku Hudûd Kurdistan el Cinûbî ye, tarîxî ye û coxrafî ye ku behsa bi qasî ku min agahî standekî 5000 sal behsa coxrafyaya welat dike. Em ê va pirsa jê bikin. Belê mamoste, sêra tu bi xêr hatî, tu ser çava hatî careke din. Mamoste, tu dikarî pêşî ji behsa jiyana xwe yî zarokî bikî, tu li kîjan gundî hatî dinyayê û tu çawa binxet bûyî çûyî başûr? Belê, wekû te behs kirî ez kurê Mela Îsivê, kurê Hacî Hesenê Ziwinga Hacî Elî ya me li Bûtan. Îtir min di. Emrekî piçûk de min dest avêtiye xwendinê. Ewel cake min dest avêtiye qelem, qelemim kete ber destê min lê min nedizanî pê binivîsim. Ewe bû xalê min Seyid Ne'metullahê Şêx Mihemedê Şêx Hesenê Findikî çend qelemekî sor û zer û kesk û li gel rismê Dîk û mirîşk bo min hêna. Îtir ewe heta zêndû me ew xelate ji bîra min naçe. Belê ewe ewel ca bû min dest avête qelem. Eger çi qelemê bavê min hebû bes ewe cuda bû. Diwayê ewel nivîsîna min ke min tiştek nivîsî bi kaxezek bû be kurdî. Ew wexte Emrê min wextê xalê min qelem bû min hênayî mumkin e 5 salî bim. Paş ewe saleke ew qelem nema min piçekê Quran dixwend li nik bavê xwe û li nik diya xwe Henîfa keça Şêx Mihemedê Findikî. Lê ez elimî bûm herfan binivîsim bes min nedizanî herfan pêk ve girê bidem. Mesela Ebid, Ebdurreqîb, eynim dizanî, bê dizanî, min nedizanî eyn û bê pêk ve binivîsim. Min kaxezekî wisa min nivîsî hemî herf herf bû. Min nivîsî bû xalê xwe Seyid Feyzullah bi kurdî li ke li Cizîrê dixwend li mizgefta Seyidan. Belê diway bû alimekî gelek baş. Çend telîfekî wî jî hene. Min got hin di qelemê sor û zer û kesk û diger resmê dîk û mirîşka bo min rêke. Îtir ew kaxeze ketibî ber destê wan nedizanîn bixwên. Hemî herf herf bûn. Min nedizanî herf pêk ve girêdem. El wê rojê de ke mumkin e emrê min 6 sal be yan 7 sal be zîdetir nebiye. Min ewel nivîsîna min kaxezekî kurdî biye. Yanî bi ezmanê kirmancî, bi ezmanê dayik û bavan ewe ewel ca bû. Wextê min destîş avêt tarîxê bi wasîta seydayê min mudîrî muzexana Mûsil û mêjûnûsê Mûsilî Seîd Dêweçî li 10 rojê yekem di Şibata 1960 da bû. Yanî niho bû be çend dîsa temenim piçûk bûm, ne mezin bûm. Ewe bû 6 sal û 10 heyvê temam ke min dest avêtiye nivîsandina tarîx û asar û tiştê dîtir. Ca heta daimen berdewam im li ser vê îşî. Heta ez bi xeberim, hişyarim, ez bela xwe ji nivîsînê venakim, her meşgûl im. Wextê ez nivistim, nivîsîn bela xwe ji min venake. Her di xewnê de têye xewna min heta sibehê. Belê. Mamoste wez'ê min wiha me û heta nihu jî rojê vê biharê, vê havînê hemî rojê dikarim bêjim 15 saet, 15 saet û nîva min nivîsiye. Her meşgûlê îş bûme. Î taqeta min wekû taqeta mirovekî 20 salî ye elhamdulillah. Belê beca eger zîdetir baxîvim çend kiriye tûzê piçekî hindi ba îşê xwe yê mezin pêşanî hewe bidem. Di Kurdistana başûr da mewzûî wesaiq belgename nebû. Eger hemî telîfatê ulemayî Kurd yan cerîde û mecelle bixwênî li Kurdistana Bakur nabînî kesek gotarek debarê belgename nivîsî bê gotibe Kurd lazim e belgenamê xwe binivîsin, lazim e Kurd arşîv hebe, lazim e wa wa û nenivîsiye. Min îtir ev meselê belgename geleqekî mezin e li roşinbîriya Kurdî, li keltûrî Kurdî min hênabûn nav roşinbîriya Kurdî min dikarî 17 milyon wereqê wesaiqî ji yê dewairê hikûmet kom bikem nehêlim bişewitînin û ew 17 milyone jî min dîsa teslîmê hikûmetê kiriye. Zehmet e kesek min nebihîstiye kesek bikar bi 17 milyon wereqe. Kom bike bi quweta xwe ya şexsî bi tenê. Mamoste ji kerema te em ê em ê bên ser wan em bên ser wan xebatê te. Lê me dixwest pêşî em bêjin ê hîn bibin gelo mamoste ji bo çi em dixwazin kurtasî li hinekî li ser jiyana te hinekî bisekinin. Ji bo çi mamoste binxet bû ji bo çi tu derbasî Qamişlo bûyî tu ji wê de ji Ne ewe ewe tiştekî siyasî ye. Min 11 emrê min 11 sal bû. Min elimî bûm kurdayetiyê bi wasîta qesîdên Seydayê Mezin Cegerxwîn. Emrê min 11 sal bû min mucadela kurdayetiyê dikir. Ewe bû sebebê ewe ez revîm û hatime Sûriye û ji Sûriye hatime Iraqê. Belê sêda gundê we Zivingê ye. Di wê derê tu çûyî Qamişlo li wê derê te Seyda rehmetiyê Mela Ehmedê Zivingî jî te dît yan na? Belê belê min Seyda min dît be min got min şerhekî ya dîwana Melayê Cizîrî nivîsiye ji ber wê yekî ji ber wê ku xetê te gelek spehî ye nusxe bo min binivîse. Lê ez gelek li nik nemam her çend rojek bû. A ew ewe ji min xwest û ew me'lûmatê ewî di bara mela belê di bara Cizîrî de nivîsiye di muqeddema wê de Xuda dizane ew tercemeyekî gelekî spehî derbarê Melayê Cizîrî nivîsiye. Wext min ew me'lûmate paştir hemî dişêm bêjim min dizanî lê di dîwana Kirmancî de min nenivîsî nizanim bo çi min nivîsî îtir ewe bû be behra Mela Ehmed Mela Ehmedê Zivingî ke alimekî mezinê xelkê nigme bû. Îşekî dîke jî min mewzûekî dîke jî muhim ê xistiye nav tarîxa Kurda de wek mewzûê belgename li Kurdistana Başûr pêş min nebû mewzûî hunerî telarsazî Kurdî ye. Yanî fennê mîmarî Kurdî hunerî nexşê nêv xaniyên kevin û ew nexşên ke hene di nêv xaniyên kevin de eve jî liqekî mezin e li keltûrî şaristanî Kurdistan eve jî nebû li Kurdistan ji pêş min kes behsê eve nekiriye ji ulemayên Kurda li cerîde li mecelle li telîfatên xwe min roja sîzdeha heyva Temmûza 1977ê min dest pê kir ewel resm xaniyê nexşdarê Midyatê min girtim yê Midyatê. Ewe min ji wê dê dest pê kir û heta niho heta niho min kariye pitir ji 100,000 wêne risim bigirim li Kurdistan pitir ji sed hezara yên fotograf yê vîdyo eve jî karekî mezin e kes nekiriye li Kurdistan nehatiye kirin. Belê. Em ê behsa wan xebatê te jî bikin. Mamoste malpereke xwe heye bi navê Abdulreqîb noqte net. Di wê derê de di wê malperê de bi ne bi tenê bi sedan bi sedhezaran wêne, vîdyo, belge, destnivîs, mulaqat, daxuyanî, semînerê mamoste hemî tê de hene. Ew jî ale em bêjin deryayek e wek xebata mamoste. Em dixwazin paşê dinya mamoste em behsa wê jî bikin. Mamoste tu wext te behsa em dixwazin hinekî behsa ew behsa dîwana kurmancî ku te cara pêşî derxist. Berî te çavkanî tune bûn. Tu em bêjin tu kitêbê ku behsa tiştekî wisa bikin tune bû. Te ew berhema xwe te çawa hazir kir, çavkaniyê te ji ku anîn, tu çawa li ser xebitî? Belê. Belê derbarê edeba Kurdî bilêt Şêrko we bizanim Ehmed Sureya Bedirxan e ewî li qediyê Kurdî de behsê hindi şairanê Kurd kiribû. Paştir Emîn Zekî Emîn Zekî behsê hindi li şairên kiribû. Ema kitêbek nebû di tarîxa edeba Kirmancî de nebû. Seydayê min Seîd Dêweçî ke li Muzexaneyê Mûsil kitêbxaneyekî gelek mezin û hêja û pir bû ji kitêbên destnivîs, ewe keşkûlek daye min, keşkûlek daye min got eve şi'rê. şairên Kurdan tê de ye û bizane îstîfade jê bike. Îtir ew ew keşkûle pêş 200 sala hatibû li qernê hejdehê de hatibê nivîsandin. Îtir min ew temaşem kir şi'rê gelek mecmueyek birek ji şairên Kurd tê de hene wekû mesela wekû Macin, wekû Mîna, wekû Bekir Begê Erzî, wekû Sadiq, wekû Mensûrê Girgaşî ke me navê wan nebihîstibû. Her wiha Pertewê Hekarî evane hemû hind qesîdê wan tê de bûn. Ca digel yê Elî Herîrî, yê Feqê Teyra evane tê de bûn. Xelk pêş min kes navê van şairan nezanîbûn. Ji bil Feqê Teyran û evane, tebî ew melûm e. Ca îtir min ewe hêna min kir de kitêbek bû bi dîwana Kirmancî yanî di tarîxa edeba Kirmancî de bû. Di tarîxa edeba Kirmancî de bû. Li salê 1971 min çap kir. Îtir dengekî mezin da çinke kitab kitabekî wekû ew derneçûbû xaseten ke tercemê jiyanê Feqê Teyran min tercemeyekî baş bû nivîsî Elî Herîrî ta ew roje tercemê wa baştir bû heyata wî nehatbû nivîsandin yê Şêx Nureddînê Birîvkî min nivîsî şi'rî Bateyî û derbarê Bateyî Mela Huseynê Bateyî min tê de nivîsîn. Îtir ev kitêbe gelek deng da kes xelk jê elimîn bibine nivîsevan yek ji wan e birayê hêja Xalid Sadînî ye nihû nexweş e eger ne wî dîdar digel min dikir hêvîdar im înşeallah çak bibe ew e be min got ez ji dîwana Kirmancî elimîm û bîme nivîsevan. Ev kitêba min tesîrekî gelek gelek peyda kir. Heta Doktor Me'rûf Seydayê xwe Seîd Dêweçî te li ku nas kir Seyda li ku te nas kir li ku derê Seyda Seydayê xwe ewe dewreyek bû me durist kirin bo ewey bibîne muellim dewrê terbewî ewe seydayê me bû. Ca wextê seydayê me bû îtir mu'ceb bû be qabiliyeta min, min ew wexte qabiliyetekî dişêm bêjim gelek ecîb min hebû di ilmê nehw û sarf û belaxet û di ilmê îtir li ezmanê erebî de mehfûzatim gelek hebû bê hîsab heta mamostayên me ewên Mûsilî bûn dewra me li Mûsil bû ew mamostayên Mûsilî meşhûr in bi baştirîn mamosta ne li hemî Iraq. Hindek yan li xirîcî Ezher bûn, camîê Ezher xwendibûn, be min digotin Esmeî, be min digotin qamûs. Îtir kelîmeyekî zehmet yan heba, kelîmeyekî zehmetê erebî heba ji min dipirsîn. Yanî bi vî texlîtî û umrê min jî kem bû, belam Xwedê ew qabiliyete dabû min ke li her cihek bim navê min bilav bibû bi însanekî zîrek. Îtir Seyda Seîd Dêweçî mu'ceb bû bi qabiliyeta min, çend ca dawa ji min kir got li ser ulemayî Kurd binivîse. Gelek dostê Kurd bû. Belê îtir min dest bi nivîsandina tarîxa Kurda kir. Ew e irşada minî kir. Belê. Seyda berhema te ya duyê navê wê Edduel Dostikî ye û li ser li ser Merwaniyan e. Ew çima te got Edduel Dostikî ye û te çunkî di tarîxê de dibêjin Merwanî. Ji kerema xwe tu dikarî hinekî eşkere bikî? Ewe jî her seydayê min Seîd Dêweçî got kitabek heye tabi biye bi navê Tarîx me ya Fariqîn we Amed. Di tarîxa Fariqîn û Amed de got yê Ehmedê kurê Yûsifî Fariqînî ye bixwêne gelek di bara Kurdan de nivîsiye. Ew kitêba Fariqî ke hatibû çapkirin. Alimekî Misrî doktora li ser wergirtibû. Qismek ew ê derbarê mîrnişîniya Merwanî bûye, dewleta Merwanî bi navê dewlet vegotiye. Ewe bû dayika kitêba min Ed-Dewlet Dostikî ye. Ewe dayikê kitêba min e. Kitêba min Dewletê Dostikî cildê êkê û duwê pitir e ji 1000 sehîfe. Ewe tarîxa Fariqî dayika ewe ye. Ewe bû serçavê mezin bo min û îtir ew dîrase min peyda kir, lê cuz'ê duwê wextê tebi' bû bi 3000 nusxe 1975ê hikûmeta Iraqê nehêla tebi' bilav bibe, dest bi ser da girt heta salek duwahî hemî 3000 nusxe rêkirin me'mela dirustkirina kaxezê li Besre hemî hûr hûr kir û kire hevîr, kire kaxeza spî. Nehiştin tebi' bibe belê. Dewleta Dostikî ew bergê duwê qismê hezarî bû. Gotibûn Ebdurreqîb isbat kir ke dewletek li tarîx da dewletekî heqîqî heye. Ev e hêceta hikûmeta Be'es bû. Derbarê kitêba min ke got ev kitêbe isbat dike di tarîx da dewletekî heqîqî ke muqewîmatî dewletî tê de ye hebûye. Ew hez nedikirin bizanin bêye zanîn ke Kurd dewletekî heqîqî ke muqewîmatî dewlet hebe tê de hez nedikirin îtir ew kitabe nehêlan. Wî texlîtî ji nêv birin kitêba min Dewletê Dostikî. Belê. Belê. Paşê di sala 1080 de li Silêmaniyê tamîn te cildê duduyan çap kir mamoste. Mamoste ji bo çi te negot Merwanî te got Dostikî? Ewe çawa Selahuddîn Şêrkuwê birayê wî ew dewlete durist kirin bi navê kê ve? Bi navê Selahuddîn. Bi navê Eyyûb ve durist kirin. Ew Eyyûbe şamilî dewletî Şêrkû jî tê ye wextê serokwezîr bû, yê Selahuddîn jî tê ye. Li ber ew ke ev dewlete heqîqet Padi durist kiribû, nek Merwaniyan durist kiribû. Padî kurî dostêk ke xelkê Kurmas bûne li nêv şûva, lê eslê wa ji eşîreta Çarbûtî bûne, Çarbûtî eşîretek bûye wextê xwe ji Botan hatiye te Akirê, hatiye dola Zêbarê. Gundê Çarbûtê niho li wê dê ye, yanî ewane dibêjin çar kes hatûne li wê dê navê gundekî du gunda jî bi navê Dostik heye, duwayî wextekî ev e zivirîne hatine nêv şûva. Ev dewlete bi navê Dostik ve rastir e ji ya Merwaniya. Merwan xwî zavayê Dostik bûye, mêrê xweha Dostik bûye. Ne Merwan dewlet durist kiriye, ne kurê wî durist kiriye, Dostik Pad durist kiriye dewlet. Vêca min gotim Dostik bû ewey şamilî Padî jî bêye û şamilî binemalê ke Merwanî jî bên ke xweharziyên wa bû. Dostik bû be serçavê hemiyan, îtir min navê wê kiriye Dewletê Dostikî û Huseyn Huznî Mukiryanî jî her bi navê Dostik ve nivîsiye. Wa bizanim nazanim min îşaretim daye, pêştirî jî hindek ji muerrixê Kurd e her Dostik nivîsiye. Ew ê Dostik rastir e eger çi Fariqî bi navê Dewle Merwaniye nivîsiye, îtir min ew destkarîkirdine di navê wê de kir, îtîbar ev e rastir e. Gelek spas mamoste, siheta te xweş. Mamoste hinekî behsa berhemeke te li ser keleha Kerkûkê jî heye, li ser Kerkûkê hinekî behsa wê bikin. Di heştê kawina pêşîn sala 1991 92 di wir de tu. Saddam berîngê qerar dide ku keleha Kerkûkê biherifîne û mamoste pêşîvaniya vî karî dike dirabê bi nameya dinivîsê ji UNESCO re, ji Yekîtiya Neteweyan re, ji Ewropayê re, ji wezîrên Saddam ji wî re û tê dixwazî ku Pêşiyê li bo vê ji bo vê herifandinê bigirê dixwazî pê kelehê biparêzî. Mamoste dikarî hingî behsa xwe behsa wê xebatê bikî bi kîjan şert û mercan de te behsa te ew xebat kir? Belê min îşekê min ê mezin ji telîfatên min mezintir ewe ye, ji telîfatên min mezintir ewe ye ke min dîfaekî mezin ji asarên Kurdistanê kirin, şûnwarê Kurdistanê kirin. Çi di wextê hikûmeta Saddam û ya Be'z de, çi di wextê nuhû hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Min her li şer de bûme li gel mesûlanê hikûmet, çi yê zemanê Saddam, çi yê zemanê hikûmeta Herêm, her li şer de bûme heta îro. Min dikarî gelek asarên Kurdistanê biparêzim. Li pêş Kerkûk hikûmeta Herêm her sala ne hikûmeta Be'es her sala 1991 ne notan 1990 hez dikir kelha Hewlêrê xirab bike. Xirab bike îtir min Wekû bêje dîfa min lê kir, bergirî min lê kir, lucna rûherifandina Kelha Hewlêrê mezin bû, mesûlên Be'sî li pişt bûn, mesûlê mezin ê Hizbê Be'es û mudîrê emnê Şîmal li pişt bû, min dikarî pişta hemyan erdê bidem û Kelha Hewlêrê rizgar bikem û bi piştgîrî mirovên baş, nivîsevanê baş ji Kurdan ke piştgîriya min kirin û min kiriye kitêbek, ew mewzûe min çap kiriye û kaxezê ew kesên min bi wan nivîsî bû 41 nivîsevan heta Zaxo gotim bi cewab werin kaxez binûsim bo daîrê asar, kaxez ew ê nivîsî bi kaxezê wan di wê kitêba min daye. Paş ewe ke min dît Saddam hate ser kelha Kerkûkê, ewe yadê sala êkê bû, bîreweriya Helebce, kimyawî Helebce bû, ew roje bû, roja sêyî şazdehê heyva adara 1990 bû ke hate ser îtir bû muhafiz û cemaeta li gel got van xaniya bire biherifînin û tewîzî bidene xelkê yanî erzî bidene xelkê. Îtir min zanî emir derkir bû herifandina bajarê kevnê çend hezar salî ke kelha Kerkûkê ye. Mesele vêca dûvdirêj e. Min nivîsî bû daîrê asarê amme yê giştî Iraq newêran tedexul bîken. Wextê newêran îtir min birûskeyek berqiyekî sê sehîfeyî min bû Saddam nivîsî, min tesîr li Saddam kir, kelih dabûne muqawel û şûfil li ser bû û xanî diherifandin, sed û tiştek xanî jî herifandibûn, min ji Silîmaniyê diçûm min resim digirtin, îtir min tesîr li Saddam kir, Saddam teracuî kir, zivirî ji qirara xwe, îtir ew şûfil û muqawil derkir, min kelih parast, lê piştî çend salek îtir raperên dirust bî, ez ketim vî rexî, li rexê hikûmet nebûm, baş şeş heft sal ew ca dîsa kelih xirab kirin serê kelhê ew bajare xirab kirin. Eve mesela wê bû, min ewe jî kiriye kitêbek 300 û tişt sehîfe ye, belê tebîî ewe ewe dastanekî gewre ye bo min, min be gişt qerarê Saddam da biçim ew cesaret bikem. Hindek jî dibêjin bû çi Saddam brûska te qebûl kir, Saddam gotibû madam ev Kurd e hinde be cesaret e, hinde netirse, îşê wî cih bikin. Erê hindek dibêjin ewahayî gotiye. Îtir nizanim xulase min kelê rizgar kir. Îtir piştî çend saleke ketime vî rexê Kurdistan û ewe Iraq bû dewrê min nema duwayî hikûmet herifand kelha Kerkûkê herifand ew bajarê mezin. Eve mesela bû min gelek asarê dîke yê Kurdistanê min rizgar kirine. Eger ne xelkî yê xirab kirbîna yê herifandibane mesela hikûmet li gel cehşka niye dibû şikeftan biteqîne biteqîne şikeftan biteqîne bi qumbele aha min li dijî supayê Iraq min nivîsî bû daîrê asara Bexda ke nehêlin Aha eve eve jî tişt sirrek li esrarê ceyşê Iraq bû, eve xeter bû bo min, lê min ev xeteriyatên he kirin, her yek ji rizgarkirdina kelha Hewlêrê û rizgarkirdina kelha Kerkûkê eger çi wextî jî bû, wekû dastanêk bû, melhemeyek bû bo min heqîqet. Belê mamoste maşallah di wî emrê xwe de maşallah cî nemaye ku tu neçûyî lê negeriyabê li ser lêkolîn nekiribê. Mamoste piştî sala 1991 Rêveberiya Herêma Kurdistanê destûr belgeyê didê te ku tu bikaribê şûnwarê Kurdistanê li ser wan lêkolînê bikê û li ser wan bigerê û di sala 2001 de jî tu dibê misteşarê parastin û tomarkirina berhemên dîrokî yê Kurdistanê. Bi rastî jî ji xwe jiyana te xebatên ku te kirin weke dezgehekî ji berhemên ku te nivîsandin gelekî gelekî li pêştir in. Belê gelekî memnûn. Wela îtir min neh sal heqîqet Nêçîrvan Barzanî du sal ji min xwest bi wasîta birayê min Mela Ehmed li Zaxo ez bibime rawêjkarê asar li hemû Herêma Kurdistan li li Encûmenê Wezîranê Herêm du sal ji min xwest heta ez razî bûm. Ez razî nedibûm îtir bû neh sal heta ez wekû bêjim teqaûd bûm. Min neh sala îş kir, îşekî baş min kir. Belê îtir min gelek asar keşif kirine û min gelek asar dîtine û hezaran wêne min girtine be vîdyo her fayîlê min li ser akirê bi tenê li ser asarê akirê bi tenê 1100 û tiştek sehîfe ye. Lê min lê min Min ev tişt karê min kiriye derbarî asar 85% min daxilî sayta xwe nekiriye. Heta qaçaxçiyên asaran bi wan asaran nezanin neçin xirab nekin. Min daxilî sayta xwe nekiriye ne resim ne nav ne vîdyo ne tiştek. Min newêreye daxil bikim. Ew hemû îşekî gelek mezin min di asaran de kiriye, gelek bajarên kevn min dîtine ke daîrê asarê mezin li Iraq nedîtibûn, wekû mesela şarî Şehrezûr, bajarê Şehrezûr min keşif kir, kes nedizanî li kû dê ye, bajarê Qebare, Herbexlal, Xemze, Til Hebtûn, Emarat li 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 Emarat ew ê ke Naramsîn hatiye li wê şerê Kurdan kiriye. Min eve hemû cih ew bajare min keşif kirin li gel bajarek li Derbendê Raniye de min keşif kir hezar û sala 1973 eve çend sal e muzexana Brîtanya tîmê xwe rê dike rê kiriye û rê dike bo tenqîbatê bike li lew şwênwarê Derbendê Raniye ew ê ke min dîtiye ew tîmê Brîtanya jî mezin e û teqrîra xwe da nivîsiye ev cihe nehatibû dîtin bes Ebdulreqîb Yûsif dîtiye. Ewel ca ewî eme keşif kiriye û dîtiye. Mamoste berhema te ewa hudûd Kurdistana Cunûbî ye tarîxî û coğrafiyên ku te nivîsî bû. Ew kitêb li başûr xelkê gelek. Jê hez kirin û zû hat firotin jî û çapa yê xilas bû çima te careke din çap nekir? Çi çi kitêb? Hudûd Kurdistan el Cinûbiye. Ah, Hudûd Kurdistan el Cinûbiye tarîxiyen we Hudûdê Kurdistan Başûr di di midehê 5000 sal da ji zemanê Sûmerî ve min hênaye. Hezarê sêhemê pêş mîlad ji wê ve min dest pê kiriye bo ewey isbat bikem sinûrî Kurdistan ta kûy dê biye. Ew kitêbe be be rûperên wê mezin in, 601 rûperê mezin e, gelek wesaiq tê dane ji tarîxa kevin, tiştê mismarî û heta nuh wekû bêjim. Belê ewe jî kitabekî mezin e, me'lûmatekî gelek gelek mezin tê de ye li ser isbatkirina hidûdê Kurdistana Başûr. Mamoste tu naxwazî careke din wê tab'e bikî bi kurdî jî em bêjin li bakur jî bê naskirin? Belê. Min got kitab bi erebî ye, tu naxwazî ku li bakur jî kitêba te we bê wergerandin bi kurmancî û bê Belê. Her kesê bêye wergerîne kitêbê min. Ez ne aşiqê ewe me kitabê min bêne tercemekirin. Boçî? Çinke ewê terceme dike xelatî tê de tê têxe. Muhammed Nêw Hebû li xelkê Sûriye Muhammed Nêw kitêba min Dîwana Kirmancî kiriye erebî. Xwedê dizane Xwedê dizane 50 xelet ê xistiye stûyê min. 50 xelet xistiye nav Dîwana Kirmancî. Ê baş e zelam xwe tu kirmanc xelk kirmanc î, tu kurdê Kurdistana Rojava yî, te ew hemî xelet xistiye te stûyê min. Ji ber wê yekê min di sayta xwe de, sêta xwe de bilav kiriye kes î'tîmad berneden ser tercema Mihemed Nêw bo Dîwana Kirmancî ewe merfûz e li nik min. Her wiha çapa kitêba min ya teb'ê metbe'ê Aras teb'e kir ewê ke hikûmet birdibû me'mela kaxezê li Besre û ji nêv biribû, ew ew teb'a dezgahê Aras, ewe jî merfûze layê min, bila kes î'tîmad bernede ser, çinke dezgahê Aras teşwîh kiriye, xelet xistine te milê min, ew ew teb'e jî merfûz e, ewe jî merfûz e. Mixabin mamoste di karê weşangeriyê de yanî şaşîtî bê hemdî jî çêdibin ber ku nekî ne ji ber ku em bêjin bi zanîtî tiştê wilo dikin. Mamoste nusxeya wê ya ku ya pêbawer ya eslî ya ku çavkaniya sereke kîjan e wê çaxê ya ku însan xwe bigihîne û jê hîn bibe. Belê ez tê negihiştim. Nusxeya ku şaşî tê de tune bê kîjan e li ku derket? Çî? Ev berhema ku te behsê kir. Dîwana Kirmancî? Dîwana Kirmancî jî û berhemê dî. Ew ew kitaba min ke hikûmet ji nêv bir dezgahê Aras hebû li Hewlêr teb'î kir teb'î kir lê xeletî gelek xeletî êxistiye tê de ji ber wê yekê nabe xelk î'tîmadê bi wê teb'ê bikin. Min nivîsî bû Nêçîrvan û Şehîd Şewket Şêx Yezdîn gotim ew nusxê wê kitêbê hemî kom bikin bişewitînin ew ne kitêba min e dezgahê Aras Dezgahê Aras ke Bedran Hebîb bû, îşê wî ewe bû kitêbê xelk teşwîh bike, kitêba xelet daxil bike. Gotin ne kitêba. Te berhemê xwe, xebatên xwe muhafaze kirine û gelek ji wan bi awayekî dîjîtal wergerande û kirine înternetê de em dixwazin hinekî behsa wan bikin. Ji xwe te ew bi gelek ji wan jî destxetê te ne, te ew destxet parastine. Ev malpera înternetê Abdulreqîb noqte net ew te kengî ava kir? Saytê min, belê. Em ê dibêjin sayt. Bo birayê xwe bêjim ba ewe her kesê tiştekî min terceme bike lazim e ez bibînim û mutercimekî baş be wekû Muhammed Nêw xeletî neêxistwê min. Ez ji xeleta aciz im. Eve temam bû. Meselê sayta min, sayta min heqîqet Karwan Arif hebû li heye emrê wî dirêj be li Norwîce hate nik min got saytek me dirust kiriye bo zanayê Kurd Mesûd Muhammed û ba tişt bo te jî dirust bikin cara êkê min guh nedayî cara duwê hat îtir wekû bêje teşwîqa min kir min saytek dirust bikim. Saytê min ke min dirust kir 12 sal ez pê ve mam. Ew 12 sala her Xuda dizane ez çend pê ve westame, ewe min dizanim û lêre nayê gotin ne wekû telîf bû. Eger min 12 kitêb telîf kiribane gelek sehltir û xweştir bû. Hin di tişt winda dibûn û nuhû jî winda bûne û filan lê min dikarî saytê min nuhû bi qeder 221 kitêbên 500 sehîfeyî nivîsînên bilav di sayta min de heye. Ev e gelek e 221 cildê kitêbên 500 sehîfeyî nivîsandinên bilav bilav di sayta min de heye û digel gelek tiştê dîke jî nêzîk 1700 vîdyo kasêtî deng ke xalib ewane dîdarê min in digel xelk. Min dîdar li gel işkem ve li gel hezar kes min kiriye. Me'lûmat min ji wan wergirtiye li Kurdistana Bakur û li Kurdistana Rojhilat û li Kurdistana wela Rojava jî piçekî kem û û îtir li Kurdistana Başûr min dengê pîremêran pêşmergên Şêx Mehmûd û îtir geleka wekû Sofî Remezanê Xursî û wekû Hacî belê hindek ji bîra min çûne ela kulin belê ewe îşek îşekî mezinê min ewe bû. Ewe bû tomarkirina bîrewerî pîremêran, temendaran pîremêran. Asar wesa belgename hunerî telarsazî. Ev çar mewzûî serekî yê min bûn wekû şemît babetekê dîke mezintir û zîdetir û mezintir belê ev e jî îşê min bûn. Ca eger wextê te hebe dibêjim van rojan Kak Celalê muhendis heye hate mala me. Gelek yarmetî minî daye û textîtat û xerîte bo min dirust kirine. Mirovekî baş e, muhendisekî zîrekê Silîmanî ye. Got ez bawer nakem kes bi qeder te tişt kom kiribin bi qeder te îş kiribin. Gotim min cewaba wî da, gotim li alemê mutemeddin, li welatên pêşketî wek Amerîka heta Yaban, Rûsye li wê dê kes bi qeder min îş nekiriye. Lê mumkin e di nêv milletên paşketî de milletên nezan yekek hatibe bo milletê xwe îş kirdibe bi qeder min yan ji min zîdetir jî mumkin e. Got bo çi? Gotin min li meydanê asar îş kiriye. Asar, belgename hemî mehfûz in li Amerîka û li Rûsya û li Sîn û li Yaban û li hemî welatek pêşkewtû. Kes nikare destî bo wan bibe. Kes nikare asarê biherifîne. Kes nikare trumbêlî pir bike ji ewraqên kevin û bibe bişewitîne. Got rast e. Ê gotim madem maye tu muhendisî. Eger îş nebe çend muhendisê zîrek bî dikarî îş bike? Got ne. Ê gotim mena alimê Amerîkî be yê Moskû be yê Rûsî be yê be ke îşî wesaiq nebe ke yê îşî. Asar nebe mehfûz in cihê xwe ne natwane îş bike yê çi îş bike. Belam li Kurdistan ke asar diherifîne ke loriyê bar dike ji ewraqê daîre dibin dişewitînin û min dîfa lê kiriye ev e bes li Kurdistan heye li lew welatane nînin. Mana li wê dê kes wekû min îş nekiriye. Û yan xaniyan diherifînin, mehelê kevn diherifînin, taxên kevnê bajaran diherifînin, xaniyên nexişdar diherifînin, ew ê texlîta mîmariya wan, avakirina wan gelek spehî ne, hunerî telarsazî kurdî ne, min dîfa li jê dikim çunke li vê dê wêran dikin, diherifînin. Ew taxên kevn Li welatên pêşketî kes nikare dest dest bi xwanyayekî bibe. Madam maye ew alimane nikarin di wî barî de îş bikin çunke îş nînin. Yê çi bikin? Yê dîrasê asarî bikin, li ser asarekê binivîsin tiştekî kem. Ema li welatê diwakewtî de li Efrîqya li filan belkû welatekî dîke wekû Kurdistan hebe asarê xwe xirab bike bi destê xwe, wesaîxê xwe bi destê xwe bişewitîne, mumkin e yek hebe li wê dê jî dîfa li şwênwar û belgenamê welatê xwe bike li taxê dîfa yanî bergirî bike li taxên kevn, li xaniyên kevn, li qesrên kevn, li nexşê kevn bike wekû min yan zîdetir jî. Belê mamoste rastî gelekî tiştekî xemgîn e mirov pê aciz dibe ku te got ez bajara peyda dikim dibînim lê ji ber ku ez ditirsim qaçaxçî herin wê dê talan bikin ez eşkere nakim. Mixabin xetereke wisa heye. Mixabin em nikarin li li şûnwarê xwe, li li dîroka xwe, li hunerên xwe em xwedî derkevin. Mamoste wexta tu diçî tu li em ê li ser ciyekî tu xebatekî dikî. Tu berî hingî tu li ser lêkolînan dikî li ser çi dixwînî çi kam li ser çi çavkaniya tu disekinî. Mesela em bêjin tu herî li ser keleyekî yan em bêjin li ser goristanekê tarîxî tu herî wê derê lêkolînekî dikî. Berî hingî tu melûmata ji ku digirî? Ha eger min lêkolînê bikem. Belê. Min mesela çûme ewr asare min dîtime, min resmê wa girtiye, min li ser wan nivîsiye, min bi metrê qiyas kiriye, be vîdyo min girtiye, min li defterê xwe da nivîsiye. Min şeş îş pêk vedikir wextê diçûme ser asarek. Şeş îş pêk ve. Ê min lê dişêm lêkolîne li ser ewe bikem. Ha ewê ke min kom kirdine. Min lêkolîn li ser tiştekî nakem xeyrê min kiribe. Na. Çunke ewê min kiriye min dereqet nayê. Niho zîdetir ji 40 kitêbê destnivîs min hene. Min timam kirine. Min timam nekirine. Ê xwe emrekî dîke bo min nabe. Emrê dîke bo min nayê ya. Ew ê xalib yê bimîne û bimîne. Yek ji wan mesele sala 1977ê, di havîna 1977ê min geştekî mezin kir yê şwênwarî di Kurdistana Bakur de heta sera Mexîna ez çûm, heta Gola Nawrê ez çûm. He ez çûm heta deşta Mûşê û Diyarbekir û Fareqîn û Kelha Îtaxê layê Licê û û Fîsê û ez çûm min resim girtin. Ew kitêba min be kirmancî ye, min be kirmancî ye 848 sehîfe ye lê min resim carê daxil nekirine û min ten wekû bêjî rûnûs e yanî musewede ye. Eger hindek ji kurdê Bakur bêne wê kitêbê durist bikin, hazir bikin bo çap, min dikarim û ew resmê min girtine ji wan re rêkem bila tebih bikin, hazir bikin bo çap. Çunke min îşê min zehf e, min nikarim ew hemî tiştê min kom kiriye bikeme kitêb. Ez nikarim. Îşê min zehf e. Mamoste em minetdarê te ne te gelek xebat kiriye. Di nêv. Te de berhemên ku te nekiribin malpera xwe de, te nekiribin sayta xwe de hene? Em bêjin destxet bin yan jî fotograf bin, vîdeo bin, wêne bin. Çawa? Wêne û em bêjin wesîqeyê ku te tescîl nekiribin di înternetê de, di home page xwe de hene? Yê ku li malê ne em bêjin. A, min bi qeder, min bi qeder 55 muceled kitêbî 500 sefheyî tiştê xwe min daxilî sêta xwe nekirine. Bi qeder 55 muceledê 500 sehîfeyî, 500 sehîfeyî min daxil nekirine. Ew telîfatê min in, mesela min timam nekirine, hemû kesek emîn nînin, hindik kes hene tiştê insanan didizin, min ji tirsê wa min ew tiştane min daxil nekir. Wek gotim di meydana asaran da ew îşê min kiriye mumkin ji sada notî jî min daxil nekiriye. Lê bi qeder, lê dîsa bi qeder we bizanim her 55 berge kitêb bi qeder axir ew eger sêta min bixwênî di pêşiya wê da mewzuî pêşekî heye min nivîsiye qebarê saytê Ebdurreqîb. Hemî ev reqemane min tê da nivîsiye, min çend belav kiriye, min çend belav nekiriye û çend maye. Bi qeder 55 berge kitêb wa bizanim dîsa min tiştê nivîsandinê destê xwe min tê da belav kiriye. Lê bi qeder ewane jî min belav nekiriye. Yanî mana dibête wekû bilê 110 berge kitêb ev yê min wekû bêjî yê min. Yê îşê min min heye. Min heye min kiriye ew ê dîtirî jî eger çend yê min e. Ji wan bi qeder bi qeder 221 berge kitêb tenya bi qeder du berge kitêb ew tiştê li nik min hene li nik xeyrê min jî heye. Baqî ew ê dîtir nik hiç kesek nînin. Mana saytê min hemî saytekî behrekî nû ye ji me'lûmat. Ew ê ew 10,000 sehîfê ke li nik min heye û li nik te jî heye ji hemiyê bi qeder du berge kitabî 500 sehîfeyî ew e mesela te dîwana Melayê Cizîrê heye destxet li nik te heye li nik min heye. Te yê Ehmedê Xanî heye li nik min heye. Yê Nalî te heye ya min heye. Ev tişte ne. Eger ne bi qeder 219 berge kitêb yê 500 sehîfeyî ke nivîsîn di nav sayta min da hene ew nik kes niye. Ev jî new'iyetê sayta min pêşan dide. Ji ber wê yekî ez hizir dikem li Rojhilata Navîn da hiç alimek saytek mezin wek saytê min nebe. Min li Tirkiye pirsiye gotiye hiç alimek saytekî wiha niye. Li Îranim pirsiye. Ev li Iraq nînin. Li Îran nînin nizanim li Misr û ewane hebin nebin carê nizanim. Min hez dikem bizanim aya saytî min li Rojhilata Navîn yekem saytê alimêke mirovêke ne yê hikûmet û dezgayên resmî yê alimêk zelamêk şexs kesek yekem e yan ne ez vêca Nana mamoste bi rastî jî tu bi qasî welatekî te bi qasî em bêjin wezareta welatekî te xebatên hêja kirine û te hewl daye ku gelek berhemên welat biparêzî û te gelek ji wan vekî ku te rêveberiya wan kiriye ku bikevin lîsteya UNESCO'yê de yek ji wan jî mesela herêma Akrê ye, bajarê Akrê ye. Dûr de jî te pêşîvanî kir ku ket lîsteya mîrasa çandî ya Neteweyên Yekbûyî ya UNESCO'yê. Belê muhawelê ewem kir asarê Akrê bikeve di jêr hîmaya UNESCO da lê hikûmetê herêm nekir. Min nivîsî bû du wezîrên şarewanî belediyat wezîrî beledî. Ke asar tabi'ê wan e, guh nedane pê. Lazim e cihetekî resmî ji UNESCO bixwaze, nek zelamekî şexisek. Min bo UNESCO nivîsî, lê hikûmeta herêm nekir. Piştgiriya min nekir. Eger ne, şirûtê UNESCO, şert û şirûtên UNESCO di kelha Akrê de, di asarê Akrê de heye, 10 car jî heye, ne her carek, 10 car jî heye. Şert û şirûtê UNESCO tê de heye. Ew tiştê min jê dizanim, xelkê dîtir jê nizanin. Daîrê Asarê Amê Iraq nizane, Daîrê Asarê Kurdistan nizane. Ew tiştên min dizanim li Akrê, ewane nizanin. Min ilmekî nûê telîf kiriye. Min ilmekî nûê telîf kiriye. Eger bêjim ilmekî nûê, tebîî xelk bawer nakin. Min nihu kiriye kitêb, 300 û tişt sehîfe ye, yê teb'e bibe min timam kiriye bi erebî El-Murşid ila Ma'rifet Athar Ed-Diyane El-Mitraiye we Fenniha Taswîrî. Yanî asarên diyaneta mîtrayî ya nêzîk 4000 sal ji beriya nihu û we fen hunerî resimkirdinê wan li ser beran, li ser şikeftan çawan bûye. Ev ilmekî nûê ye. Li Şerqul Ewsat da, li Şerqul Ewsat da nînin mutleqen ulemaê Tirkiye, yê Îran, yê Iraq pê nizanin, pê lê dikin û diçin nizanin jêr pê wan da çi ye. Min ev ilme hênaye pêş, îbaretê ji du mewzû e. Yek asar, yek hunerê, hunerê teswîr, resimkirdin li ser ber, li ser şikeft, li ser kevran. Ev e ilmekî nûê ye, min sê car ji UNESCO xwestiye, gotûme min propagende dikem, dibêjim min ilmekî nûê keşif kiriye. Min dizanim li Şerqul Ewsat danînin tenya Efxanistan û Pakistan min nizanim. Gelo li wê dê kes meşgûlê vî mewzûî bûye yan ne, bo min bêjin. Bêjin gotine baş e, lê heta niho bo min negotine. Te gelek xebatê hêja kirine, mesela li ser mitrayî min do di malpera te de xwend. Tu çûyî mesela li Îtalya li perestişgehên mabedên mitrayî yê Îtalî û yê Kurdistanê. Tu ser wan geriyayî û te dane ber hev. Tu çûyî Urdunê, Lubnanê, li Sûrî, Bakur, Başûr. Saeta me jî wa hinekî tije dê, dikarim piçekî dî jî dirêjtir bikin. Kerem ke yanî em bi kurtayî jî xebatê te bêjin, mixabin di 3-4 saeta bi kurtayî ji me re nikare bêjî. Ew ê keç Îtalya nek hikûmeta herêm ez rê kirim, belku asarê rêkxirawekî yê asar hebû yê Efro Asyewî bû, ewane dawet bo min kir li Îtalya heta biçim perestgehên diyaneta mitrayî li Îtalya bibînim ke dewletê Roman diyaneta mitrayî ji Urfa û ji Edyemanê wergirtibûn. Urfa û Edyemana me şerd û rexê Furatê wergirtibûn, îtir ew diyanete bilav kirin li hemî împaratoriyeta Roman da li Ewropa, li Şimalê Efrîqya, li Misir, li Sûriye. Her cihek li jêrdestê Roman bi perestgehên Mîtra, diyaneta Mîtrayî durist kirine. Min ewe dîtim, min hêna beramberkî ew perestgehên ke min li Kurdistanê keşif kirine, beramberî hev kirin. Ev e ew kitêbe ye, niho min navê wê kiriye El-Murşid ila Ma'rifet Athar Ed-Diyane El-Mitraiye ve Fenniha Taswîrî Vel-Muqarene Beyne Meabidiha Fî Îtalya ve Kurdistan. Ev e ewe ye min zîde kiriye, mewzûekî jî felekî ye, felekî ye, 55 sefhe ye, ev e xerîta esmana, xerîta esmana min dît li şikeft, banê şikeftek da. Ew xerîte hemî 12 bircî felekî tê de ne, hemî kewakib, hesarê asman, her hesareyek ji mecmûe stêrek dirust ebe. Em kewkebe li mecmûe 40 estêr re dirust ebe, mesela bircî filan û bircî filan. Ewe tê de ye. Li gel mecerre, mecerre nazanim bi kurdî pê delên gelestêre li vê dê. Mecerre mecmûe şemsî, bi erebî em pê dibêjin kakêşan, kakêşan. Yekem tirkî bêjin berê mamosta. E, ereb pê delên derb û tebane, rêgayê kakêşan. Ewe jî her wiha ye. Aha, ewe jî tê de ye. Ewe jî tê de ye. Yê qernê duwê pêş Îsa ye. Yê qernê duwê pêş mîlad e. Min eve dît, ewe jî tebîî yê li perestgeha Enahîta de ye. Enahîta yek ji îlahên arî ye jin e. Wekû Efrodît yê Îgrîqî, wekû Uştarî Babilî û Iraqî. Ha, di wê mertebê de ye, di mebeda wê de hatiye duristkirin, di banê mebeda wê de. Min ewe jî dît û min xistiye nav vê kitêbê û 48 hesarê esman, 48 hesarên esman min tê de keşif kirin, min nas kir. 48 hesare yanî kewakib. Min tê de dozît, eme iktişafekî felekî heta bêjî mezin e, li şerq de tiştekî wisa nehatiye dîtin ebeden. Heye nehatiye dîtin. Xwedê dizane çendîn xerîtê asmanê wekû ewe li şikeftên Hesenkeyfê de hebiye. Xweda dizane bi milyonan bi milyonan wêne şikeftên Hesenkeyfê de hebiye. Ma'al esef ke hate xirabkirin û ji nêv çû. Mamoste kekê Xalid ji bo te di nivîseke xwe de gotibû nivîskarê ku gihatî armanca xwe. Yanî hedefa te çi hebû tu gihatî? Gelo tu gihatî armanca xwe? Na, na, insan heta zêde her amancê wî hene û li ser hinde amancan dimire û nabîne. Yek ji amanca min ewe ye, yek ji amanca min ewe ye, ez bibînim miletê Kurd miletekî serbest e û têr e, têr e, bextewer e, li xweşiyê de ye. Tiştek ji wê xweştir nînin, tu bibînî miletê te têr e, ne birçî ye, ne feqîr e. Ev awatekî mezin yê min e. Belê wexta têr bê we qîmet bide huner jî tenezulê xwe nake ku herê qaçaxçîtiyê bike û wan berhemê hêja xirab bike bifiroşe. Belê. Belê, belê, belê kak Selman. Îtir insan nagehî hemû awatê xwe nagehî hemî awatê xwe ew haya. Kes negehiştiye. Du pirsa bikim û êdî em zêde te newestîn. Sohbeta te gelek xweş bû. Temaşevan pir te teqîb dikin û ji sohbeta te gelekî memnûn jî. Ez dixwazim pirsekî bikim pêşî li Kurdistanê nav asarê qedîm de kîjan cî gelekî li xweşa te çû, kîjan cî te muazzam û muhteşem dît, pir li te tesîr kir? Ha, yanî li çûyî de asarê mezin hene? Yanî kîjan asar li te tesîr kir, te gelekî wek asarekî hunerî dît? Ha, asar tu nikarî bêjî ev asara ewe ye. Nihu li Bîstansûr nêzîkî Silêmanî cihekê asar peyda bû ke insan elimiye zîraetê dexlûdankirinê 10,000 sal ji beriya nihu ewe asarekî muhim e. Çayûnû nig hewe çayûnû li pişta Diyarbekir li Meden ewe muhim e çunke ewel ca cil û berg ristin û çinîn li wê dê hate dîtin pistir wê heywanekî ve yanî ewel ca insan çayûnû. Elimiye cil û berg cilan durist bike ewe jî gelek muhîm e di tarîxa însanan de. Ewel ca li nik eşkefta Şaneder însan elimiye xanî durist bike 12,000 sal ji beriya nuhû û her wiha li Kermanşahîş 12,000 sal ji beriya nuhû Kurd elimîne xelkê Kurdistan elimîne xanî durist bikin. Ev e ruknê hezaret hezaret şehristaniya cîhan dunya hemî yanî dunya hemî ruknê zîraet e he dexl û dan kirine cuhd kirine û cil û berg e û xanî ava kirine. Ev sê tişte li hemî dunya de bi îtîfaqê ulemayî asarê dunya ev sê tişte li çiyayên Zagros li Kurdistan peyda bîne. Ev e sê stûnên mezin ên şaristaniya însan e yê mirov e li cîhan de, li dunya de. Ev e li Kurdistanê peyda bûne. Belê, mamoste wê çaxê pirsek din bikim. Asarê ku li Kurdistan ferqa asarê Kurdistanê û asarê welatên din çi ye? Yanî gelo li Kurdistanê asar gelektir in yan na? Ha, li asar de asarê kevn li Kurdistan li Kurdistan zîdetir e. Çi zîdetir e? Bajarên kevn, gundê kevn ke girin, girin, gir. Aha girin. Wekû bêjî gelek gir li nik hewe jî hene. Wekû girnewasê Nisêbînê. Belê. A. Ew cûre girane. Ew ew cûre girane li li behr li deryayê Spî heye heta Efxanistan. Eve hene. Eve bajar û gundê kevn in lê di Kurdistanê de ji hemiyan zîdetir heye. Ji hemiyan zîdetir e. Mesela kelha Hewlêrê yek ji wan e. Kelha Kerkûkê du car du car û tiştekê mezintir e ji kelha Hewlêrê. Kelha Hewlêrê û digel kelha Helebê li gel kelha Helebê diçin di nêv zîkê kelha Kerkûkê de. Û kelha Kerkûkê û kelha Hewlêrê her du diçin nêv zîkê Yasîn Tepe de. Yasîn Tepe li Şehrezûr bajarekî mezin e. Ehe wiha. Vêca ji ber wê yekê ev tarîxa kevn ya Kurdistan ji hemiyê kevntir e. Eger çi li Filistîn jî li Erîha tiştê kevn hatine dîtin ema li mustewayê Kurdistan nînin. Belê. Belê. Bi hêviya ku mamoste hinek kes alîkariya te bikin, xizmeta te bikin û va asara biparêzin û muhafaza bikin. Wela kes nînin. Wela wela asarê Kurdistan eve sih sal e hate enfalkirin, hate wêrankirin, xudan bû nînin. Îtir kete destê qaçaxçiyan. Hikûmeta herêm desthilatdara Kurdî teqsîratekî mezin kir, mesûliyetekî tarîxî mezin dikeve ser milê wê ke asarê Kurdistanê neparast, keltûrî şaristanî Kurdistan neparast. Neparast û neparast. Belê, bedaxewe yanî sih sal e ya asarê Kurdistan têne wêrankirin, têne enfalkirin, taxên kevna kevnan li bajar re li hindi bajar re wekû bajarê Silîmaniyê hemî hate wêrankirin, hemî bazirganan, dewlemendan xaniyên nexişdar dikirin û diherifînin, dikene dikan û bazar bo xwe. Ev e xiyanetekî mezin e. Ev e ji cehşkatiyê xiyaneta wê ji xiyaneta cehşkatiyê xirabtir e. Û min li ser televîzyon dibêjim û dibêjim û dibêjim û gotime. Û hemî jî di nav sayta min de hene. Dibêjim ev e xiyanetekî mezin e beramber tarîx û keltûra Kurdistanê ke hatiye. kirin li li Herêma Kurdistanê de. Belê. Mamoste ji bo em hêdî hêdî tên paşiya dawiya bernameyê em naxwazin te biwestînin. Wesiyetê te ji bo lêkolîner, ji bo asara, ji bo parastina kelepora kurdî çi ye? Wesiyetê mamoste. Na ez nawestim. Ez deh saeta îş taxîvim bo te ez nawestim. Meselê westandin nînin. Ewe bavêje. Ez vê umrê de rojê 15 saet, 15 saet û nîv îş dikem. Ez westan bo min nînin. Xwedê ez wesa Xwedê ez wesa durist kirine, ez westandinê nazanim û Xwedê ez wa durist kirine ew tiştê hûr ke xelk nabîne û nizane ez dibînim. Mesela min resmê kevin dîtine li ser beran di di resmê fotografiya min de milîmetr û nîv be milîmetrêk e. Milîmetr û nîv bi milîmetrêk. Milîmetr û nîv dirêj e, milîmetrek pehn e. Ez dizanim eve çi ye û resmê çi ye. Eve di kitêba min de jî heye tablokanî Şerefname. Du mûrê du mûrên Şerefxanê Bidlîsî ke piçûk in, aha di di resmê min de ne di nusxa eslî de. Çunke min dîrase li ser resmê eslî nekiriye, nig min nînin. Di resmê min de ew wiha piçûk in. Du santîmetr be santîmetr û nîw. Ne du milîmetr be milîmetr û nîw. Milîmetrek û nîw be yek milîmetr min dikariye hel bikem bizanim çi ye. Ev e hîç kesê ev taqete ev qudrete nînin. Ev qudrete kes nînin û nebiye. Min nebihîstiye. Xwedê ev Xwedê ev behre daya min, daya min û westandin jî elhemdulillah min nînin. Maşallah ruhekî gelekî xurt bi te rê. Mamoste te kengî te got ez li ser asarê qedîm bixebitim. Asarê kê? Te tu li ser edebiyata kurdî, mêjûyî kurdî, tarîxa kurdî tu dixebitî, kengî te got ez li ser asarê qedîm ez bixebitim? Asarê kurdî ew hemû me'lûmat min ke kiriye, min kom kiriye ew hemû me'lûmat e, ê ewe hemî hemû xebat e, hemî xebat e. Bes min yek kitab tabi'î kiriye di asar de, kitêbek min tabi'î kir, lê ez lê peş pûşman bûm. Min nusxê wê wergirtin ji mektebat û min nik xwe hiciz kiriye, Min navê wê kitêbê jî ji lîsta telîfatên xwe, ji lîsta kitêbên xwe min reş kiriye. Bo ewê xelk nebîne, bo ewê qaçaxçî nebîne biçe wî asarî bikole. Yek ji hedefa min ewe ye ya serekî ewe ye ew asar bimîne bo paşeroj, bo 50 sal paş niho, bo 100 sal paş niho. Çunke niho di wextê hikûmeta Herêma Kurdistanê de asar nayê parastin. Lazim e însan asar eşkere neke bo qaçaxçiyan. Eşkerekirina asar bo qaçaxçiyan xiyanet e. Li ber ewe eger min telîf jî bikem ez nikarim tabi' bikem, ez tabi' nakem. Ewe min kitabe min ewel ca sizayê xwe daye. Min cizayê xwe daye xwe. Min xwe ciza kiriye. Min kitêbek tabi' kiriye di asar da, min nehêla êtir bilav bibe û min navê wê jî ji nêv kitêbên xwe reş kiriye. Nehêlaye. Ha ji tirsê qaçaxçiyan. Çunke li Kurdistana me asar û keltûrî Kurdistan eve sih sal e têye enfalkirin, têye enfalkirin. Kes nîne biparêze. Seyda bavê te rehmetî Mela Yûsuf wî jî qesîde tiştên bi kurdî nivîsîbûn. Te gelo berhemê wî teb'e kirine yan na? Wela bavê me heft kitêbe hene. Me kitêbek ya wî li fiqhê îslamî de du bergin min teb'e kiriye. Mela Ehmedê birayê min jî nihû dîwana wî, şi'rên wî tabe' dike. Bavê min heft kitêbên wî hebûye. Nihû Mela Ehmed şi'rê wî tabe' dike. Li Başûr tabe' dike. Wela yê li Dihûkê tabe' bike. A li cihekê yê tabe' bike. Mamoste cara pêşî ew şi'ra çargoşe ku te gotibû navê çargoşe Ehmedê Xanî lê danîbû ku te gotibû dîwana kurmancî de çap kiribû Fate umrî fî hewake ya hebîbî kullî hal ahun alem hemdemem şud der fîraqet mah û sal ger benim kanum dîlersen çoqden olmuştur helal Dîn û ev ter bûm ji eşqê min nema eql û kemal. Tu dikarî behs ji kerema xwe behsa vê şi'rê bikî, te kengî dît û te çawa çap kir? Ev ev rubaiya he eve jî di wê keşkûlê de hebû, Ehmedê Xanî be çar ezmana gotiye. Bi kurdî, mesele beytek be kurdî, be turkî, bi farisî, be erebî gotiye Ehmedê Xanî, be her çaran gotiye. Ewe di dîwanê kirmancî de heye, ewe jî di wê keşkûlê de hebû. Ew kî da te Seyda Seîd di wê çî da te? Belê. Kî ew nivîs destxet da te? Ewe Seydayê min Seîd Dêweçî, mudîrê Muzexana Mûsil pêşanî min da. Ew kitêbe li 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 kitêbxana Muzexana Mûsil de bû. Ewî pêşana min da. Ew ew keşkûla. A. Ca Ehmedê Xanî heqîqet li Memûzînê de sihr e. Belaxeta wî gehiştiye heddê sihr, sihr. Belê. Di Memûzînê de ji qesîdên wî belîxtir e. Belaxeta wî zîdetir e. Zîdetir li tesîr li însanan dike. Ba yek yek tiştê bo te bêjim xelk nizanin. Ehmedê Xanî li nig min yekem cake bîra bîr û bawerên kurdayetî ê xistiye ser kaxezê, seydayê wî Şerefname bûye. Şerefname Şerefxanê Bidlîsî bûye. Çunke Şerefxan tarîxê netewayetî kurdî nivîsiye. Xelk nizane. Xelk hûn nizanên reng e. Şerefxan ke çendîn sal sekretêrî şahê Îran bûye, mirovekî siyasetmedar bûye, li siyaset zanîwe, li dewlet zanîwe Şerefxan Wextê hatiye ev kitêbe telîf kiriye li ser qewmiyeta kurdî çunke behsê dewlet û mîrnişîniyên kurdî dike. Dewlet û mîrîtiyên kurdî. Eve tarîxa siyasî ye. Şerefxan muhawelê dirustkirina dewleta kurdî jî kiriye. Eve ev axaftina min wergirtiye. Min wergirtiye tarîxa qewmî ye. Ca Şeref Xan wekû bêjim paş sed salan ji duwayê Şerefname Memûzîn nivîsiye. Guman tê de niye, şek tê de niye. Ehmedê Xanî wekû hemû melayekî dîke Şerefname dîtiye. Ew ê Şerefnamê bixwîne bîra netewayetî kurdî li nik wî dirust dibe. Şeref Ehmedê Xanî bîra netewayetiyê xwe ji Şerefnamê wergirtiye, ji Şerefxan wergirtiye. Eve heta niho kes eve negotiye, bes min muteekid im guman li nik min nînin. Şerefname tarîxa netewayetî kurdî ye. Li ser dewlet û mîrên mîrnişînên kurdan nivîsiye ku tarîxa siyasî ye. Şerefxan tarîxa siyasî nivîsiye heta kurd hişyar bibe. Bi hêviya ku em li pey riya Şerefxan û riya Ehmedê Xanî herin mamoste. Belê. Mamoste, tu dixwazî tiştekî li ser klasîkên kurdî jî bibêjî, li ser Ehmedê Xanî, Melayê Cizîrî, li ser zimanê wan, li ser Feqiyê Teyran, cudatiya wan tiştekî dixwazî bibêjî kerem ke. Ha yanî bêjim. Belê. Ê tebîî ewa edebiyatekî kurdî li pilê yekem da ye, li dereca mezin da ye. Ewana şi'rê kurdî nivîsîne heta kurd ezmanê xwe biparêze. Heta kurd ezmanê xwe biparêze. Edebiyata xwe durist bike. Belam pêş wan Baba Tahirê Hemedanî hebûye li qernê yazdehê mîladî de ewe şi'rê wî şi'rê lehca kurdî lûrî ye. Lehca lûrî ye. Û Se'dî Şêrazî sahibê Bûstan û Gulistan ewe jî kurd bûye. Ewe jî kurd bûye Kulliyatî Se'dî heye, Musellesatê Se'dî heye. Musellesat yê Se'dî Şeyrazî heye, bi kurdî nivîsiye. Ewe ji lehca lûrî ye. Bi kurdî nivîsiye, bi farisî nivîsiye, bi erebî nivîsiye. Hûn teqîba wê bikin û teqîba Musellesatê Se'dî bikin li kitêba wî de Kulliyatê Se'dî hatiye çapkirin, ewe Se'dî Şeyrazî ke kurd bûye, bi lehcê kurdî nivîsiye, belam paş Baba Tahirê Hemedanî ye, bi lehca lûrî nivîsiye. Ehmedê Xanî bi çar ezmana nivîsiye, ewî bi sê ezmana nivîsiye. Bi lûrî bi lûrî nivîsiye, bi farisî, bi erebî. Ew qesîda xwe. Teqîbê wê jî bikin. Belê. Me dixwest pirsê temaşekeran jî pirs bikin. Mamoste Perwîz Cîhanî silava dişînê we pîroz dike. Kek Zülküf Ergün digot Mamoste rastî deqên kevin ên kurdî bûye. Ez nizam pirsa wî tê fêmê ya me dengê min xweş naçe mixabin ez nikarim pirs bikim. Çi ez baş tê negihiştim. Dibê mamoste deqên kurdî ê kevin dîtine yan na? Yê kû dê? Mamo em dev jê berdin. Mamoste em programa xwe xilas bikin dergê min mixabin xweş nayê. Gotina te paşî tu şîretê te ji bo me çi ne? Wesiyetên min bo me. Nasihetê te bo me bo xwendevanê kurdî, nivîskarê kurdî. Nivîsavanê kurdî. Belê min wesiyeta min bo ewan e tiştê kurdî binivîsin bi ruhê ilmî binivîsin. Bi ruhê ilmî binivîsin, emîn bin li nivîsandin, tiştê hevdû nedizin, nedizin tiştê hevdû, te îstîfade jî her kesekî kir, heta ew nivîsandine dujminê te jî be, lazim e navê wî bêne. Emanetê ilmî biparêzin, eve serê hemî tiştêke ye. Û ecele jî di nivîsînê de neken. Ecele neken û heta kitêba hewa baş derbiçe pê ve meşgûl bibin û emanetê ilmî biparêzin eve serê hemî tiştêke û tiştê hev nedizin û behsê hev bikin dewrê hev înkar neken yek dewrî hebe înkar neken çinke Ne ne dostayetî di ilim de heye we ne edawet li ilim de heye. Di ilim de dostayetî û edawet nînin. Ew kitêbê tu îstîfade jê bikê eger yê bavkuştiyê te jî be tu lazim e navê wî bênî, behsî bikê. Ev e tewsiya min e. Ev e belê gelek tewsiye heye Eger bike bes eve serê hemiyan parastina parastina emanetê ilmî ye. Mamoste gelekî spas dikin mala te ava gelekî kêfxweş bûn bi mêvandariya te û em ê êdî xatirê xwe bixwazin. Em hatin dawiya bernameya xwe. Şeva te bimîne xweş mamoste û bi hêviya ku tu gelek xebatê din jî bikî û bi hêviya ku em li pey te werin û ciwan li pey te werin. Gelek gelek memnûn û her selamet bin û bo xizmeta ezmanê kurdî, edebiyatê kurdî, tarîxa kurdî her selamet bin. Gelek sipas, gelek sipas. Belê temaşekerên hêja me îro li Bakur mamosteyê hêja Abdulreqîb Yusuf kir mêvanê we. Ez bawer im ku bi vê bernameyê gelek kesan. Mamoste Abdurraqîb Yûsif careke din ji nêz ve nas kirin û ez tewsiye dikim xisûsen malpera mamoste ziyaret bikin Abdurraqîb nuqte net wê derê ziyaret bikin û nê gelek agahiyan derbarê mamoste û xebatên wî de bibînin. Heta bernameyeke din mamoste kerem ke. Eger rê bidê min qutabiyek dirust kir li Cizîra Bûta edebiyata kurdî û çêrûk û hikayet stran dirust bikin ke Mela Xelefê Bafeyî ye. Di midehê pênc sal de ev qutabiyê min, soxtê min dikarî pitir ji 5000 sehîfe kom bike. Niho qutabiyek li zankowa Bêngûlê de doktorayî li ser kitêb û xebata Mela Xelef werdigire li jêr destê Doktor Hêmin Umer Xuşnaw, doktorekî genc e, dewrekî mezin dibîne Doktor Hêmin. Ez gelek bi wê keyfxweş bûm. Ew feslêk e ji sayta min û doktorayê li ser Mela Xelef û nivîsînên Mela Xelef werdigirin. Ez gelek memnûnê wan me. Ev e jî daxilî nêv mewzû bikin. Gelek spas Seyda. Berê temaşeyan hêja êdî bi xatirê we şeva bîne xweş heta careke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Xêr biçin. Xêr û selamet. Xêr û selamet.